Navenda Mîrateya Perwerdeya Kurdî Arslan Özdemir Sembola Medresa Sor baweriya ku qelem ji şûr bihêztir e. Dema ku navê Medresa Sor tê gotin, navê Melayê Cizîrî jî tê bîra mirovan. Melayê Cizîrî 1507-1640 yek ji helbestvan û zanyarên Kurd e. Ew ne tenê şairek zana fêlesof û mutasawwifek jî bû. Di berhemên wî de evîn zanîn, tasawwuf û hişmendiya mirovî bi hev re têne dîtin. Melayê Cizîrî di pêşketina zimanê Kurdî de roleke girîng lîstiye û berhemên wî bûne bingehek ji bo wêjeya Kurdiya klasîk. Tê bawerkirin ku Medresa Sor yek ji wan navendan bû ku şert û mercên zanistî û çandî ji bo geşbûna fikir û berhemên wî navend bû. Di dîroka Kurdan de emirtiya botanê yek ji emirtiyên herî pêşketî û bihêz bû. Navenda wê Cezîr bû û ev herêm bizanîn, bazirganî û çandî navdar bû. Emirên botanê fêm kiribûn ku pêşketina civakiyê bî zanîn û perwerdeyî nemimkûn e. Ji ber vê yekê wan piştgirî da medreseyan û şertên guncav ji bo alim û xwendekaran amade kirin. Medresa Sor gelek salan wek navendek zanistî kar kir û bû cihê ku gelek alim û nivîskar lê mezin bûn. Pergala medreseyan di civaka Kurdî de bi sed salan rola zanîngehê lîstiye. Xwendekar gelek salan li medreseyan diman û bi rêberiya mamosteyan zanistên cuda dixwendin. Di vê pergalê de tenê hînkirina agahiyan ne armanc bû. Xwendekar fêrî lêkolîn, nîqaş, nivîsandin û berpirsyariya civakî jî dibûn. Ji ber vê yekê gelek kesayetên ku paşê bûne alim, mamoste, nivîskar ji vê pergalê derketine. Dîroka perwerdeya Kurdî tenê bi dibistanên nûjen dest pê nake. Berî wan jî medrese navendên sereke yên perwerdeyê bûn. Medresa Sor yek ji sembolên herî girîng ên vê dîrokê ye. Li vê medreseyê zanist û zanîn hatine helberandin û belavkirin. Li vir gelek xwendekar perwerde bûne û paşê li deverên cuda yên herêmê belav bûne. Bi vî awayî Medresa Sor bûye yek ji stûnên sereke yên perwerdeya Kurdiya klasîk. Ji aliyê sosyolojiyê ve Medresa Sor tenê saziyek perwerdeyî nîne. Ew saziyek civakî ye ku di avakirina nasnameya civakî de roleke girîng lîstiye. Medresa Sor ew cî ye ku li wê derê nirx, exlaq, çand û bîra kolektif hatine veguheztin. Di wan şert û mercan de ku Kurdan gelek caran dewlet û saziyên xwe yên fermî tune bûne, medrese bûye amûra parastina ziman, çand û hişmendiya neteweyî. Ji ber vê yekê Medresa Sor ne tenê mîrateyeke dîrokî, her wiha sembola berxwedana çandî û berdewamiya zanînê ye. Medresa Sor, Melayê Cizîrî û pergala medreseyan hemû beşên mîrasa dîrokî û çandî ne ku bi sed salan hişmendî, zanîn û rihê civaka Kurd parastine. Ew navend ne tenê cihê hînkirinê bû, her wiha qada hilberandina fikrî, avakirina nirxan û parastina nasnameya civakî jî bû. Di nav dîwarên Medresa Sor de gelek nifşên alim, helbestvan, mamoste û rêberên civakî mezin bûn. Kesên ku paşê li gelek deveran ronayiya zanînê belav kirin. Girîngiya Medresa Sor tenê dirabirdûyê de namîne. Ev medrese heta îro jî wek sembola berdewamiya zanînê, hêza çandê û girîngiya perwerdeyê tê dîtin. Her kevirê wê şahideke ji bo demek ku pirtûk, qelem û fikir wekî nirxên herî bilind hatine qebûl kirin. Ji ber vê yekê Medresa Sor ne tenê mîrateke dîrokî ye, lê her wiha bîra zindiya civakê ye ku bi zanînê xwe parastiye û bi zanînê xwe berdewam kiriye. Ji aliyê sosyolojîk ve Medresa Sor nîşan dide ku pêşketina civakan tenê bi hêza siyasîyan aborî pêk nayê. Di serî de bi avakirina hişmendî, perwerde û nirxên civakî pêk tê. Dema ku em li dîroka vê medreseyê dinihêrin, em di rastiyê de li dîroka berxwedana çandî, parastina ziman û veguheztina zanînê dinihêrin. Ev jî tişteke ku di her dem û şertan de girîngiya xwe diparêze. Di cîhaneke ku bi lez diguhere û gelek nirxên kevneşopî dibin gefan de ne, peyama Medresa Sor ji me re hîn jî zelal e. Neteweyek ku zanînê diparêze, dikare çanda xwe diparêze. Neteweyek ku zanînê diparêze, dikare çanda xwe biparêze. Neteweyek ku çanda xwe diparêze, dikare dîroka xwe biafrîne û neteweyek ku dîroka xwe dizane, dikare bi bawerî û hêvî ber bi pêşerojê ve here. Ji ber vê yekê Medresa Sor ne tenê bîranînek ji rabûrdûyê, ew ronayiyeke jî ku hîn jî pêşerojê ronî dike.